li Amedê bername pîrozbahiya heştê Adarê wekî her carê li qada îstasyonê hat darxistin. Piştî rewşa awarte, cara yekê ku HDP li vê meydanê jahiyek girseyî li dar dixe. Peyamên heştê Adarê yên parlamenter û şarîdarên HDP jî li meydanê hate xwendin. Di şahiyê de gotarên siyasetvanan zêdetir li ser referandumê bû û ji beşdaran xwestin ku di 16 Nîsanê de dengê na bikarbînin. Onun için de 16 Nisan'da ne diyeceğiz arkadaşlar? Tekçiliğe hayır. Tek adamcılığa hayır. Parlamentera HDP a Amedê Felek Nezûça di axaftina xwe de balê da ser rola Kurdan li rojhilata navîn. Bu hattanekî gelê Kurd azad nebe. Wê ne piskirêka rojhilata navîn ve çareser kirin. Wê ne piskirêkê hemû li Türkiye, li Suriye, li Iraqê, li Tirkiye çareser kirin. Ji ber ku kilîta aşitiye, kilîta guhartina demokratîk di rojhilata navîn de gelê Kurd e. Êdî gelê Kurd bûye noxte kilîta guhartinê di rojhilata navîn de. Bira her kes vê yekê baş bizanîbe. Jinên Amedê jî hem li ser giringiya rojê hem jî li ser rewşa siyasî hizb û nêrînên xwe anîn ziman. Tevayê jinê Eçak Partiya Kurdistanê pîroz dike. Qetiyama ser Şengalê sermezat dike. Em pêşevê xwe em Sûriye binêrin, em Cizîrê hêrin, em li Sêrbînê hêrin, em Şirnaqê hêrin. Zarokê me hev de bodroma da şewtan de canlî. Em gazî bi tund pên vê em Sulmanê xelqê hevê ku vê ev Sulman û bey AKP me. Bira carkê ew destê xwe ser wijdanê xwe, bira vê na. Kayı salkê me, hema însan ditirsin nayêna. Her wekî tirs ye yani serbestî ye. Em tura herin em natirsin wala. Saya xwedî pêxember em natirsin. Allah yazılmam. Valla hezun en dikin. Yani kat hesabı bizim ay. Cuma men dikin edilsin. Gerek yapar böyle. Fabrikana dünya bilişiyana kat. Ayşe Gökhan ku endama tevgera jina azad e balê da ser zextên ser jinan û got li gelek deveran jin hatin astengkirin da ku nikaribin heştê Adarê pîroz bikin. Tenê li Rihayê 24 jinên ku dê dafyanî bidana binçav kirin. Em bêjin hemû li Sêbînê dorpêş kirin. Gundê xelatê û talatê dibin hilweşandinê dabû. Lê dîsa jî li Sêbînê bi dengekî mezin jinan hem ji zimbêra got na û em jin bejna xwe natewînin, em serê xwe ji zîniyeta zilama serdest ra ti car natewînin. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.